ucijajan Mina stunek bülündü kire Meşale severoni dikin Şevekçi 10,000 sal dîroka çebuye Kokin medibin nahedene Navin mel serbaye dîmenên Med guti u kasit Dileme dihewîne jî dijîn Ve berê de bimeşin Bilingen xwe li ser ber xwe dan Lingen me li dora kevirê kevinar Girê dîwîne bênavên Em ê bimeşin Em ê bimeşin Ji kokê Kalin mere ev kevir hatiye dani Bixwîna dil û destên wan Hatiye sax kirin hatine jin Di her gund û her çiyade Gotinên wan hîn deng dikin Em ne tenê nîşan Em ne tenê nav û em ê di berê de bimeşin Bihêza gotin û xwîn Lingen me li dora kevirê kevinar Girê dîwîne ji hevle sekin Em ê bimeşin Em ê bimeşin Ji kokê mere Asîman dixîre Meşale ronî dike Kurdu Kurdistan Ger şev dirêj bibe Hemê roj bi xwe hilgirin Ger çiya bilind bibe Hemê bi navê xwe hilkişin Med gutî û kasît Navên ku di dil de didin Ji bav û kalên mere Em ê vê tarîxê biparêzin Em ê bimeşin Em ê bimeşin Ji kokê mere Asîman dixîre Meşale ronî dike Kurdu Kurdistan Em ê bimeşin Em ê bimeşin Bixwîna mere